Silav roj başı var başı vanno. Rojên ku em tê dane rojên herî germ ê meha Gulanê di dîroka Ewropayê de. Rojên herî germ. Di mehên pêş me de jî her ku diçe roj wê germtir bibin, hewa wê germtir bibe. Xeteriyekê ciddî li ser jiyana însanên bi temen hene, însanên nexweş wê çawa bibe, ev jî hemî sûçê me mirovan e. Em xwedî li vê cîhanê derneketin. Ji ber vê yekê em jî êdî mehkûmê germahiyê ne. Li cem we welatê ku hûn lê ne rewş çi nizanim, ez zanim do hevalekî ji gundê min ji Bart wê telefon kir, got vê derê hêjî hewa hênik e. Yani tam tesîra biharê tam derbas nebiye, em derbasê havînê nebûne. Lê Ewropa ne wisa, Ewropa gelekî germ e. Hevan da binêrine ji we re çi dibêjim? Îro cejn e ne, cejna Qurbanê jê re dibêjim. Bi vê wesîlê em hêvî dikin ku ev cejn bibe wesîle ji bo aştiyê aramî, ji bo siheta baş. Em hêvî dikin ku hûn bi tevê malbatê xwe, zarokê xwe, eqrebayê xwe, cîranê xwe û tev şabin, bibin xwedî aramî. Em hêvî dikin ku milletên bêdewlet bibin dewlet. Em li bendê ne em hêvî dikin, yani hêviya me ew e, baweriya me ew e ku milletên bin dest bikaribin tê bikoşin, serî rakin û bigêjin azadiya xwe. Veya daxwaza me ye. Daxwaza me hemiyan e. Em hinek biçin Tirkiye bi CHP dest pê bikin, paşê jî em da kevin nava meseleyên din ji Rojavayê Kurdistanê jî nûşe hene. Em hinekî basa dîroka cejna Qurbanê bikin. Ev Qurban ji ku dirê tê, çi waye? Kılıçdaroğlu xwest ku Özgür Özel ji seroketiya Koma Parlamentoya CHP were dûrxistin. Serokê CHP Özgür Özel piştî nimêja cejnê îro li Manîsayê li welatê xwe, memleketê xwe di daxuyaniyekê de diyar kir ku ew îstîfa nake. Partiyekê nû jî ava nake. Serokê MHP Dewlet Bahçelî jî nehê îlonê roja avabûna CHP weke roja kongrê îlan kir. Yani pêşniyaz li CHP kir ku kongreya xwe ya sibe rojê, roja nehê îlonê li dar bixin. Kemal Kılıçdaroğlu ji parlamentoya Türkiye xwest ku Özgür Özel ji seroketiya Koma CHP a parlamentoyê were dûrxistin. Yani ew hilbijartina ku Özgür Özel tê de hatiye hilbijartin weke serokê Koma Partiyê ew betal bibe. Darbeyekî duyem li Özgür Özel, eger çê bibe tabii hiç nebiye. Özgür Özel piştî nimêja cejnê derbasî deverekî bû ku bikaribe xîtabê civakê bike. Di derbarê van pêşketinên dawî de di nava partiya xwe de hin daxuyanî dane çi dibêje CHP di serdevekî gelekî dijwar re derbas dibe. Tiştekî bêhempa, tiştekî ku heta niha neqewimiye di dîroka siyasî a cîhanê de di nava me de pêkat. Hikûmet ji muxalefeta me gelekî aciz e ji ber ku partiya me piştî 47 salan bû partiya yekem li Tirkiye, em bûn hedef. Em rastî êrişên gelekî giran hatin. Di derheqê avakirina partiyekî nû de jî Özgür Özel diyar kir ku divê di nava CHP'de hilbijartin di zûtirîn demê de were lidarxistin. Rêya vê kongrê gelekî zelal e, di nava 45 rojan de divê kongre were lidarxistin, ez bang li Brez Kılıçdaroğlu dikim. Ev soza min a hilbijartinê bû. Di rêziknameya me de jî hatibû nivîsandin. Bi cîhanîna wê êdî dikare partiye xurttir bike. Yani were em kongre çê bikin. 2 milyon endamê me hene. Bila ew sandoqekî dengdanê saz bike, 2 milyon endamê me bila werin dengê xwe bidin. Kîjan serok hatiye hilbijartin? Kîjan endamê CHP weke serok hatiye hilbijartin? Em tev qebûl bikin dibêje Özgür Özel. Bila kes îstîfa neke, em partiyekê nû jî ava nakin. Pêşniyaza Özgür Özel mantıqiye hevanna. Heta niha delegeyên ku dihatin kongreya partiye dengê xwe didan ji bo hilbijartina serokekî aniha dibêje 2 milyon endamê me hene. Bila direkt ew dengê xwe bidin madê Musa'ya. Ew jî kifşe ye. Niha dihatê nîqaşkirin ku Özgür Özel ve CHP îstîfa bike ya jî partiyekê nû ava bike divê na tiştekî wisa tune ye. Behsa bangên îstîfayên di nava partiyê de kir, got çi ez dibihîzim ku hema hemû şaredariyên Herêma Derya Reş dibêjin ka em îro îstîfa bikin, em warin tevlî we bibin. Hûn jî nava xwe de partiyekî nû ava bikin.
Ez vekî Özgür Özel dibêjim. Tu kes ji partiyê îstîfa nake. Divê kes hêviya xwe ji partiyekî wekî CHP wenda neke. Em partiyekî nû ava nakin. Em ê baweyekî vê pirsgirêkê çareser bikin. Niyeta me tune ye. Em rabin ji vê saetê şûva partiyekî nû ava bikin. Yekê hezîranê civîna partiya me heye. Eger Kemal Kılıçdaroğlu biryar bide ku kongreya partiyê li dar bixe, bila tibê yekê hezîranê bila divê civînê de biryar bide. Bila kongreyekî çêbibe di zûtirîn demê de. Eger kongre roja kongrê were diyar kirin, wê demê çi dibe? Nîqaş wê li paş bimînin. Pirsgirêkên di nava me de êdî bi dawî bibin. Mesele ew e ku partî here ser desthilatdariyê. Yani em ê nîqaşê nava xwe de bi dawî bikin dibêje. Hevan Devlet Bahçeli jî tiştekî pêşniyaz kiribû. Li gorî biryara dadgehê Kılıçdaroğlu dibe serokê partiyê nû ye. Di pêvajoya pêşin de Brez Kılıçdaroğlu ve bi gelenperî şertên serokê partiyê li gorî biryara dadgehê bicih bîne. Di vê çarçovê de wê pêşî navendê ava bike, navenda ku hatibû hilweşandin. Ew ê hemî temîr bike, ji nû organize bike, tev li heviyê ji holê rabike. Yani wezîfeya Kemal Kılıçdaroğlu ew e ku aramiyê bixe nava CHP. Dibêje Devlet Bahçeli. Hûn bibêjin çi îşê Devlet Bahçeli heye radibe tevlî meseleyê navxeyê CHP dibe ne wisa ye. CHP partiya avaker ya Komara Tirkiye, yani partiya Atatürk'e. Piştî wî İsmet İnönü bû serok, paşê jî Bülent Ecevî. Devlet Bahçeli xwawekî endamê manevî ê CHP dibîne ji ber ku ew jî ji Atatürk be. Vegoterê yani xwedî li xwe derdikevin, xwedî li partiya xwe avaker derdikevin. Xelk wisa ye. Di vê navberê de Kemal Kılıçdaroğlu jî daxwaznameyekê sê rûpelî pêşkêşî Meclîsa Tirkiye kir. Çi got? Bi vê daxwazê darbeyekê din li Özgür Özel dixîne, eger pêk were tevî. Daxwaz çi ye? Hilbijartina ku Özgür Özel têda bibû serokê Koma Parlamentoyê a CHP were betal kirin. Daxwazname wê piştî betlaneyê, piştî tetîla cejna Qurbanê wê were nirxandin li meclîsê. Anha serokê giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu be serokê Koma Partî jî li parlamentoyê Özgür Özel. Yani her roja sêşemiyê civînên partiyê ew axaftinên meşhûrê li meclîsê ve Özgür Özel bike. Özgür Özel çawa biryar bide ew ê wisa be yani. Ja ev Kılıçdaroğlu jî aciz e. Em veger ser meselê xwe hevanno Numan Kurtulmuş serokê meclîsê ye. Di derbarê pêvajoyê de du sê gotin xeş kirine mesîl yani gotine kaç çi ye. Me eleqedar dike bi wesîleya cejnê gotine. Numan Kurtulmuş di peyama xwe ya cejnê de got ez xebatên ji bo destûrekê nû ya sivîl, berfireh, demokratîk, azadîxwaz wekî zemîna lehevkirina civakî dibînim. Deng çawa ye hevanno? Anha deng baştır gelo. Deng tamam. Menekî guherîn çêkirdi dengde. Ka em binêrin wê çawa be. Numan Kurtulmuş bahsa destûra bingehîn yani anayasaya nû ya Türkiye dike. Ez xebatên ji bo destûrekê nû ya sivîl, destûrekê berfireh, demokratîk, azadîxwaz wekî zemîna lehevkirina civakî dibînim. Ev lehevkirina civakî mühîm e hevalno. Gotinek makûl e yani eger mirov lehev bike weke civak bikaribe di nava xwe de destûrekê bingehîn çê bike vaya mühîm e. Ji ber vê gotinê ji bîr nekin. Zemîna lehevkirina civakî yani Kurd û Türk û milletê din bi hev re biryarê bidin destûrekî çawa ava dibe. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş bi wesîleya cejna Qurbanê li ser hesabê xwe medya civakî peyamekî belav kir. Di peyama xwe de anî ziman ku atmosfera manevî ya cejnê
derfeteki giringeş bu jolerakırına haydandına nezikirna dilan dibêje her kesê ku li ser sifreya cejnê kom dibe bi rastî jî nîşaneyeke piçûk a hişmendiya me a milletbûnê ye. Biratiya 86 milyonan ew vîne ku em cudahiyên xwe nekin hinceta perçebûnê bi têgihîştina niştimaneke hevpar paşerojeke hevpar bijî. Di heyama li pêşiya me de armanca Tirkiyeyekê bê terör bi vîna piştgiriya neteweyî, serweriya hukukî, berfirehbûna kanalên siyaseta demokratîk, mayîndebûna aramiya civakî re wê bêtir bi wate bibe. Ev gotinê giring in. Basa siyaseta demokratîk dike. Basa mayîndebûna aramiya civakî dike. Basa kanalên siyasetê dike. Mirov kanalê nû veke berfireh bike. Tamam. Serweriya hukukê yani hukuk serdest be. Tamam. Bana hemî di gotinê de bana insanê pir dirûn e hevalna. Jaliyek ve êrişê ser CHP dikin vîna gel ev demekî dirêjê êrişê me nakin demekî dirêj wextê dibin dirêj yani salekî êrişê me nakin. Beliye demekî çend kes hatin girtin ji ber sedemên cuda lê insanê me de hepsê de hê jî nehatine berdan. Ew jî bi şiklekî êriş e. Em dewleta Tirkiye zû efû nakin hevalna. Kurtulmuş dest nîşan kir ku ew bawer dike ku Tirkiyeyekê bihêz wê bi edaletê refahê bi demokrasiyê pêşketinê bi azadiyê jî ewlehiyê mezin bike. Serokê Parlamentoya Tirkiye balkişand ser xebatê ji bo guhertina destûra bingehîn jî û beyan kir dibe ez xebatên ji bo destûrekê nû ya sivîl berfireh demokratîk a azadîxwaz wekî zemîna lihevkirina civakî dibînim. Divê vîneke sivîl a hevpar ya ku nirxên gelê me derfetên demokrasiyê, rûmeta mirovahiyê, qadên azadiyê bixe ser bingehên saxlemtir baraya xebatên destûra nû bi biryardarî bibe roje. Gotinê giloverin ji xwe re dibêje di pratikî de tiştekî pêk nehatiye heta niha. Ême êdî em têrin ji gotinan. Ême pratikê de em gavan dixwazin. Hebûna Kurdan û a Tirkan weke hebe yan na di destûra bingehîn. Perwerdeya bi Kurdî çê dibe yan çê nabe. Kurdbûn xebatên ji bo Kurd û Kurdistanê êdî dibin sûç nabin sûç. İnsanê me de hepsê de tên berdan nayên berdan. Ême em pratikê dinêrin hevalna. Em tiştekî naxapin. Vê derê milletekî heye, xwedî tecrübe ye. Bawer bikin hevalna îro cejne ne, cejna Qurbanî ye. Ez rabûme min gotiye derbarê cejnê de ez çi nûçe çê bikim. Ez ketim ajansa min çi bibînim. Li Rojavayê Kurdistanê hevalna dayîk, bav, xuşk, bira herikîne ser goristanan. Dîmenê wan hene. Yê digirên, yê şînê digirin, yê li xwe dixin. Hê isra dibarîne. Min got na, ez çê nakim. Ez nikarim wan nûçeya çê bikim. Nikarim lê binêrim jî. Bawer bikin min nexwend. Min nûçeya min temaşe jî nekir. Nikarim. Yani ez nikarim temaşe bikim. Yani bi kîjan armancî, bi kîjan hêviyê ew keç û xortên me ê bedew, leheng. Ji ber vê yani ez bar dikim û min fehm dikin yani. Îcab nake ez bibêjim biborin jî yani. Lêborîn jî îcab nake bixwazim. Yani em nikarin yani. Em nikarin li nûçeya binêrin. Serê sibê roja cejnê normal divê merû şa be, kêfxweş be. Merû kincî herî xweşik ê pak li xwe bike. Merû here şukr bike ji Xwedê re ji ber aramiyê, ji ber huzûrê, ji ber siheta sax. Ama ême Kurda cuda ye. Ême em xemgîn şiyar dibin. Çünkü rojên cejna çima em xemgîn şiyar dibin? Diviya bû ew zarokê me ê wenda ewladê me ê di şer de şehîd bûne, wê rojê di nava me de biyana. İnsanê me ê mecbûrî koçberiyê bûne, normal diviya bû nava me de biyana. Ji ber vê yekê me îro manşeta vêtiye min gotiye hemî pirsgirêkê me Kurda ji ber bêdewletbûnê ye. Eger dewleta me hebiya hevan na binêrin. Dewleta me hebiya
Yê me jî goristanên me yê şehîdan hebiya. Em ê jî serbilind bana bi şehîdên xwe me bigota me jî çîroka şehîdbûnê pîroz bikira. Çîrok me bigota şehadet çi tiştekî pîroz e. Ku êdî bi hezaran salan ev ala me Kurdistanê da nakeve. Êdî dewleta Kurdan heye. Êdî li Netanyahû bîbiye garantî. Êdî bila şehîdên me bila baş razên, xweş razên, bila malbatê me serbilind bin bi şehadetê. Me dikarî bû van çîrokan bigota. Lê wextê dawiyê de em dibînin ku malbatê me bê dewletin. İnsanên ku ferdê xwe wenda kirine, ewladê xwe wenda kirine, hê jî tîw birçîne. Hûn zanin pir însanên me ê ku çûn şer, şehîd bûn, malbatê wan aniha tîw birçîne. Dewletekî me tune meaşekî bide wan. Vana jî rastiyê me ne. Nebêje behsa pera neke. Mecbûr behs dikim. Pere nebe em nikarim bijîm. Malbatê me ê şehîd nirxên me em dibêjin. Gelekî wan tîw birçîne. Dewleta me tune meaş bide wan. Niha di dawiyê de wextê mirov bibe xwedî dewlet merû dibêje tiş nabe. Yani normal e. Gencên me canê xwe feda dikin ji bo garantîkirina siberoja neteweyekî. Merû ber dilê xwe dide. Di wê manî de dibêjim. Normal elbet merû dixwaze hemî însanê me bi ecelê xwe bimirin. İxtiyar bin bimirin. Tu civak naxwaze mirovên îxtiyar bedenên ter û can ê genç bixe axê. Em benda wan rojan e ku genç îxtiyarê xwe bixin axê. Ne ku îxtiyar gencan bixin axê. Ya. Dewlet Bahçelî cejna Bakirhan, Tuncer Bakirhan hevserokê Dem Partî pîroz kiriye. Bila pîroz kin. Dem Partî jî li meclisê bû. Gelek partiyên cuda pêşwazî kirin. Li Dêrezorê 4 zarok di Çemê Firatê de xeniqîne ji ber barîna zêde a li herêmê Çemê Firatê aniha gelekî geş bûye, mezin bûye. Cenazeyê 2 zarokan hatin derxistin lêger li cenazeyên zarokê din jî dewam dike. Li gorî agahiyan zarokên bi navê Emar El Alî, Ebûd Abdulselam, Ömer Abdulselam ên ji bajarokê Sibêxanê li Dêrezorê dema ku avjenî di Çemê Firatê de dikirin. Davê de xeniqîne. Şêniyên 2 cenaze derxistin. Yani milletê li wê derê 2 cenaze derxistine. Lêgerina li cenazeyên zarokekî de jî dewam dike. Çavkaniyê xwecihî ji bajarokê Eşrayê ragihand ku zarokê bi navê Nasir El Cuma jî di Çem de xeniqiye. Aniha li cenazê wî jî digerin. Yani ew jî bi şeklekî bêdewlet bûne. Niha cejna Qurbanê gelek meselê din hene ê ji ber bêdewletbûnê ez niha behs dikim. Hevanno cejna Qurbanê min ev nûçe ji Nûçe TV girtiye. Nûçe TV televizyonekê me nû ye. Em hêvî dikin bi ser bikeve. Gelek hevalên me têda dixebitin. Televizyonekê nû ye di qada ragihandinê de ka em binêrin ew ê çi bike. Eger xebatekî baş bike, xwe îspat bike, ew ê were hezkirin. Eger xwe îspat neke, eger dîsa jî di amatöriyê de îsrar bike, eger di nûçeyên cîhana Kurdistanê de bêalî tev negere, ez nabêjim di temamê cîhanê de, di nava Kurdan da xeta netewî ji xwe re esas negire, yani pir zehmet e sêrkevtin. Aniha hala hazir tu saziyeke ragihandinê xeta netewî ji xwe re esas negire, îmkana ku pêşkeve tune ye. Na. Cejna Qurbanê ku bi îbadeta hecî wekheviya civakî re dibe yek, di serdemeke wiha de ku modernîzmê mirov tenê hîştiye, wekî dermanê herî mezin ê parvekirinê derdikeve pêş. Ev nivîsa Nûçe TV'ye min neguharandiye, ez wekî wan dixwînim.
Kayem koka ve cejna pîroz binêrin, watiya wê a civakî nas bikin. Cejna Qurbanê di cîhana Îslamê de yek ji rojên herî pîroz û biwatedar e. Ev cejna ku her sal di roja dehan a meha Zulhîcayê de tê dest pê dike, ne tenê wekî îbadetekî lê wekî sembola herî mezin a fedekariya manevî, piştgiriya civakî, nêzîkbûna ji Xwedê re tê dîtin. Koka peyvê çi ye? Yani qurb. Wekî ku di zimanê erebî de derbas dibe, navê vê cejnê ji koka qurbê tê. Qurb di Kurdî de nêzîkbûn e. Di bingeha felsefeya Îslamê de qurbanîkirin ne tenê serjêkirina sewalan û heywanan e. Ew hewldana mirov ya ji bo fedakirina daxwazên nefsî, berjewendiyên kesane û malê dunyayê ye. Merû malê dunyayê feda dike. Merû ji nefsa xwe tavîzan dide. Mesela dilê te dibije tiştekî, ew wî nexwe. Jê dûr keve. Yani xwe bi şiklekî nefsa xwe terbiye bike. Duê manê de malê te pir be, ji malê xwe dikarî zekat bidî, pir tiştan bidî. Mirov bi vê fedakariyê re hem duwarê manevî de nêzî Xwedê dibe û hem jî ji ezîziyê nav tiştekî dine. Çima wisa nivîsiye nizanim. Welhasıl îmtihana mezin ya Hezretî İbrahîm û Hezretî İsmaîl. Bengeha cejna Qurbanê xwe destpêra çîrokekî pir kevnar, efsaneyek olî di pirtûkên pîroz de. Li gorî çîrokan, ez ê jî versiyona çîroka xwe ji we re bêjim. Çîroka Hezretî İbrahîm aniha çawa di Qur'anê de ya jî pirtûkên din ên pîroz de tê gotin, bi şiklekî ye, ew hinekî ji realîzmê dûr e. Yani hinekî ji mantiq jî dûr e. Lê ka merû çawa dikare hinek çîroka Hezretî İbrahîm, Hacer, jina wî Sara, merû çawa dikare bi cûreyekî mantiqî îzah bike. Ew ya dixwazim biceribînim heqeten. Niha eger hûn li bendê bin, çi ye mesele? Li gorî çîrokên olî, Hezretî İbrahîm di xewla xwe de dibîne ku divê kurê xwe Hezretî İsmaîl ji bo xatirê Xwedê bike qurban. Dema ku Hezretî İbrahîm vê rewşê ji kurê xwe re dibêje, Hezretî İsmaîl bi teslîmiyetekî mezin radibe dibêje bavo tiştê ku ji te re hatiye fermankirin hema bike, ne mesele ye. Dema ku her du jî vê îmtihana girîng a dilsoziyê qezenç dikin, Xwedê wekî xelat beranekî ji esmanan dişîne û fermanê dide ku li şûna İsmaîl ew ajal yani ew beran were qurbanî kirin. Ev bûyer di dîroka baweriyê de wekî sembola teslîmiyetê, wekî çîroka sebrê û dilovaniyê cih digire. Niha cejna Qurbanê rast rast bi îbadeta hecê vegirêdaye. Cejna Qurbanê çawa bi hecê vegirêdaye? Roja bêriya cejnê yani roja nehan a Zulhîcayê, roja Erefeyê tê naskirin. Di vê rojê de bi milyona Musulman li çiya Erefetê li wê derê dicivin, lavayan dikin, rûmetekî pîroz her qonaxeke hecê pêk dînin, roja din jî bi hatina cejnê re li seranserê ciyanê coş şahiya cejnê dest pê dike. Niha bandora vê cejnê ya li ser civakê jî heye, goştê qurbanê tê belav kirin, filan bêvan, hevan no. Niha çîroka Hezretî İbrahîm bawekî mantiqî merû çawa dikare bêje, bi qasî ku tabî me bîstiye vana efsaneyên neyê dîrokî ne jî ji ber ku li gorî dîrokî hebûna Hezretî İbrahîm, İshak, İsmaîl nehatiye îspat kirin. Tiştekî wisa ji aliyê ilmî ve tune ye. Lê İbrahîm ji Kurdistanê ye, tamam, ji Mezopotamiya Jorîn e. Xwişka wî ji Damariyê Sara re dizewije. Ya li gorî kitêbên olî wisa ye. Bi Damariya bi qîza Damariya xwe re dizewije. Sara keşkekî ecayîb bedew e li ser xwe. Lê ji wana zarok çê nabe. Wextê zarok çê nabe, vana dikevin rê diçin heta Misrê jî diçin. Bi Fîrewna re tên rûbirû. Heta li gorî hin rîvayetan İbrahîm wextê bi Sara re diçe Misrê ji alîkarê xwe re dibêje
ji xelkê ra nebêjin ku Sara jina wî ye, bibêjin xuşka wî ye. Çima? Çünkü wextê ku bibêjin jina wî ye, wê demê xelkê lê bixe bikuje û jina wî jê bigire. Wextê ku bibêjin xuşka wî ye, xelkê qîmetê bide ji bo ku bikaribe xwedî li xuşka wî derkeve. Bi şeklekî ew ê daw bikin ku bi xuşka wî re bizêwicin, ji bo ew ê qîmetê bidin, wisa jî dibe İbrahim li Misrê pir xweş tê pêşwazî kirin. Çima? Ji ber ku birayê xuşkekî pir bedew e li ser xwe ye, spehî dibêjin. Tabii ev çîrok in, yani ez ji ber xwe çê nakim, yani min jî li derme re xwendiye. Welhasil Sara li wê derê jê ra edî cariye çê dibin, alîkar çê dibin, keşkên derdorê tên jê ra dibin xizmetkar. Yek ji xizmetkaran Hacar dixe çavê xwe, dixwaze bi İbrahîmî re bide zewcandin ji bo ku bikaribe ewladekî çê bike, ji ber ku ji Sara ewlad çê nabe. Tamam? Ji Hacar İbrahîm re wextê zewce jê ra İsmaîl çê dibe. Piştî demekî Sara jî hemle dibîne, jê ra İshak çê dibe. Tabii Sara êdî ji ber ku hewcedariyê wî bi Hacer nemaye, dixwaze ji Hacer û kurê wî İsmaîl bifilite. Dixwaze ew İshak kurê xwe û İbrahîm bibîne. Çi dikin? Hacer jî zemanê xwe de li ber destê doktorekî xebitiye. Di mesela siheta însan da, tendurustiya însan da jineke zana ye. Ji İbrahîm re dibêje, Sara dibêje. Tu çi dikî bike ji min ji İsmaîl xilas ke. Beriya Hacer berdestî wî dixebite ama dibe ez İsmaîl naxwazim. Çünkü ême êdî zarokê min heye, İshak heye. Çi dikî bike? Here didî kuştin, dikî qurbanî ji bo Xwedê, çi dikî bike? Ama ez êdî İsmaîl li vî malê naxwazim. İbrahîm çi bike? Çawa ji kurê xwe xilas be? Tamam, kurê Sara ne, kurê Hacerê ye. Ama her du jî kurê İbrahîm. İbrahîm çawa jê xilas be? İbrahîm radibe ew jî li gorî xwe fenekî dike. Dibe tamam ez ê biçim jê xilas bim. Sara radibêje ez ê biçim bikuşim. Ez ê bikim qurbanî ji bo Xwedê. Diçe ji çî wextê vedigere li ser milê wî beranekî û kurê wî li kelekî û tê. Tê ji Sara re dibêje min xwest ez İsmaîl bikim qurbanî lê nebû. Xwedê ji min re beranekî şand. Xwedê got merov însana nake qurbanî, merov însana nakuje. Merov ancak dikare herî zêde heywanan bike qurbanî. Bi vî şeklî hewl dide Sara îqna bike. Sara jî dibêje madem wisa ye, tu vana bibe dîsa ji min dûr bixe, bî ku bibe. Madem te nekuştiye, te nekiriye qurbanî, tu İsmaîl û diya wî Hacerê jî bigir û biçe. İbrahîm radibe Hacerê û kurê wî İsmaîl digire, diçin pir dûr diçin. Diçin nêrin, îxtiyarekî li wê derê çadira xwe, konê xwe vekiriye. û zarokê wê lawîn hene, qîz tune ne. Yani kesê ku xizmetê bike ji wan re tune ye. İbrahîm radibe Hacerê û İsmaîl teslîmê wan dike û vedigere. Li wê derê nexweşiyekî belav dibe. Hacer ji ber ku xwedî tecrübeye de mesela siheta însan da, tenduristiyê de, li ber destê doktoran maye, li Misrê maye, li Misrê di nava Fir'ewnan de biye xwedî zanebûn, li wê derê dest pê bi tedaviyê dike. Wisa tedaviyekî xweş çê dike di nava însanan de hurmet ji bo wî pir zêde dibin. Emir derbas dibin, sal derbas dibin, İsmaîl di zewce bi însanê wê derê re bi keşkekî re zewce ewladê wî çê dibin filan bêvan Hacer dimire. Wextê ku Hacer dimire, êdî însan wextê ku tên dixwazin tedavî bibin, tedavî tune ye, însanê ku tedavî bike êdî tune ye, Hacer tune ye. Çi dikin? Li dora gora wî êdî digerin. Tûr davêjin ji bo ku tedavî bibin. Ew dibe bingeha ew ê. Aniha li Mekke însan li dora çi digerin?
Kevri Hacerê hê jî li wê derê ye. Ew e esas wê derê ye. We goterê ez bar dikim hat femkirin ev jî versiyoneke tabii pir versiyonî wî hene. Hevan na paşê ew kevir birin Mekke. Yani esas wextê ku însan li dora wî kevirî digerin armanc tedavî bin. Şîfayê bibînin. Ji bo şîfa bû. Çünkü hemî ji bo hurmeta Hacer bû. Paşê gora Hezretî Mihemed li wê derê bicih kirin. Ma beriya Hezretî Mihemed însan çima li dorê digeriyan? Çima yani? Sebep çi bû? Ya. Wextê ku ji Hezretî Mihemed re pêximberî hat jî ew der ciyê ticaretê bû. Çünkü însan wextê dihatin wê derê ji bo tedavî bin, ji bo derman êdî hêdî bû ciyê bazarê jî. Ê pezê xwe anîn wê derê firotin, ê nizam mirîşkê xwe anîn firotin, ê wê derê danûstandin kirin. Yani hevguhertin. Ji ber ku pere tune tu mirîşka xwe didê ew ciloxa xwe dide. Tu nizam tiştekî didê ew tiştekî din dide. Yani berhemê te çi hebe tu li wê derê didî difiroşî hev diguherînî. Ew der hem dibe ciyê bazarê û hem jî dibe ciyê ku tu li tedaviyê, li sihetê, li aramiyê digerî. Îja di nava zeman re ew wisa dibe. Ji aniha watiya hecê hinekî guher ye. Ê min ji xwe ez armanca min hûn zanin yani pêşniyaza min. Aniha jî navenda tîcaretê ye ciyê hecê Mekke tamam. Ew perî ku hecî mesref dikin, xerc dikin normal ew pere gerek nekeve destê Siûdiya. Konseyekî İslamî hebe ku hemî perê ku bisulman ji bo hecê xerc dikin bigirin di bankekê de kom bikin li welatên feqîr xerc bikin. Siûdî ji xwe ji pera êdî nizam pera bixin kudra xwe. Yani petrola wan heye, erdê wan heye, her tiştê wan heye. Çima ji perê hecê jî fayde dibînin? Perê hecê normal gere biçe însanê feqîr re, dewletên feqîr re. Yemen ji birçiya dimire. 5 milyon zarok ji birçiya dimirin ya. Ne eyb e? Dibin navê malbatên Efrînê yên vegeriyane li wê derê de dibin navê parastina van malbatên de aniha ji wan malbatan fîdye dixwazin. Pere bi darê zorê ji wan malbatan tê girtin. Kîveyekê dike hinek kesên bi navê hêzên ewlekariyê zextê li Efrîniyan dikin. Navenda çavdêriya Sûriya a mafê mirovan eşkere kir ku malbatê Kurd ê ku vê dawiyê vegeriyana Efrînê li navçeya Bilbilê bi taybetî dibin zextekî mezin dane. Kesek û hevjîna xwe ku berê di nava polîsên leşkerî de bûn dibin navê parastinê de li nava malan digerin suç dixin suçê malbatan. Mesela suçên çi wa dibêjin beriyana hatê alîkarî daye qesedê. Tu girêdayê reveberiya xwe serî, tu Kurdî, nizanam tu ji ku derê hatî, nizanam te ku derê wezîfe girtiye bi şiklekî suçekî dixestûyê van malbatan ji wan re dibêje hûn bi reveberiya xwe ser ve girêdayî ne zehta fîdyeyê li wan dike. Yani pere dixwaze. Çavderiyê got ku serê malbatê heta $200 jî pere dixwazin navê baca parastinê. Yani hûn $200 didin me em jî we diparêzin. Ew ku pere peyda neke nede ew ê were ceza kirin. Niha bu yerên bi vî şiklî çê dibin? Dibin kontrola dewleta Tirkiye û dibin kontrola Şamê dane. Mesela Şam tiştekî nabêje. Na. Hikûmeta Şamê haya wan ji wan mesela heye. Ya. Li Mûşê
Bakurê Kurdistanê dermê Gulsima Yıldız aku ketibû çem piştî heşt rojan hate dîtin. Mesela yek ji meseleyên bêdewletbûnê ev e. Gulsima Yıldız uzan çawa ketiye avê ji ber ku piretine pirekî dar e tu ser wî pira dar ve meşînî te şiqite erdê kevê avê û dimirî. Çima? Çünkü tu ferdeke netewa bêdewletî. Kes ji te re pire çênake. Evladê xwe hem didî gerîla hem didî eskeriya dewleta Tirkî ama dewlet ji te re ew çênake, pire çênake. Li gundê geliyê Guzan ê Mûşê roja bîstê Gulanê Gulsima Yıldız dema ku di ser pireya dar re derbastibû ket nava çem di nava avê de wenda bû xeniqî. Hebatên lêgerînê dest pê kirin. Tîmên Afadê hatin, tîmên lêgerînê hatin, ji Mûşê hatin, ji bajarên Wanê hatin. Ya dest bi lêgerînê kirin. Sed û pêncî kes hatine geriyane. Li ser qadeke nêzîkî 6 kilometre sed û pêncî kes heşt rojan digerin nabînin. Di dawiya dawiyê de piştî heşt rojan tê dîtin. 6 dron têne bikaranî. Cenazeyê Gulsima Yıldız îro li nêzîkî gundê Melekanê li binê pireyekê hate dîtin. Ciyê ku termê wê lê hate dîtin, ciyê ku lê ketibû avê nêzîkî 8 kilometre dûr e. Cenazê wî di navbera Hesin û Darê de asê mabû. Ev jî yek ji meseleyên bêdewletbûnê ye. Ne qeza ye, ne bela ye. Pire tune, pire tu ser re derbas bî. Yo bahar e, berf dihele, av tê. İsrail bi dijwarî êrişê Lubnanê dike. Sed û pêncî dever bombekirin doh. Hêviyê ji bo agirvesekî li rojeta navîn carekê din jî xwe ji dîmenê şerra hiştiye. Artêşa İsraîlê beyan kir ku li Lubnanê li sed û pêncî ciyan xistiye herî kemsî û çar kes hatin kuştin. Di nava tevahiya şevê de li derdora Beyrûdê teqîn li pê hevçêbûn. İsraîlê bi dijwarî êrişê Lubnanê kir herî kemsî û çar kes hatin kuştin. Li gorî Wezareta Tenduristî ya Lubnanê de êrişan de di nava kuştiyan de gelek zarok jî hene. İsraîl îdia dike ku ciyên bûne hedef benesaziya Hizbullahê ye û hêmanên çekdarin. Tê gotin Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu piştî ku leşkerekî İsraîlî li Lubnanê hate kuştin fermana vê êrişa dawî daye. Di berdêla kuştina eskerekî İsraîlî de Lubnan tar û mar kir. Artêşa İsraîlê her wiha fermanên valakirinê yên nû ji bo hin bajarokê Lubnanê da. Hizbullahê jî bi roket bi dronan êrişê Bakurê İsraîlê kir. Di êrişa İsraîlê ya li ser Xezayê de jî fermandarê Hamasê hate kuştin. İsraîlê êrişê Xezayê jî kiriye. Wisa Mihemed Odeh hatiye kuştin. Fermandarê nû ê baskê leşkerî Hamasê ye. Me hinekî besa xwarina bikire ya niyeta min heye hevano ez her roj besa faydeya mêweyekî, sebzeyekî bikim. Kîja meywe, sebze bikîrî çi tê? Ne? Mesela îro min di Rûdawê de faydeya hêjîr dîtiye. Ez dixwazim bi du gotinan bas bikim. Faydeya hêjîr divê me rû zanibe bikêrî çi tê. Hêjîr dibêje fêkî herî şîrîn û delal ê mehên havînê ye. Ew ne tenê bi xweşbûna xwe bi faydeyên xwe yên ji bo tenduristiyê seheta însan jî balê dikişîne. Bi spor dibêjin gelek kes sûdên hêjîrê bi temamî nizanin. Ew bi saya vîtamîna xwe, mîneralê xwe, fîber jê ra dibêjin, rişale. Wekî kaniya dermanan tê dîtin. Hêjîr bi taybetî ji bo sîstema hezmê rovî, nav û dil û filan bêvan ji bo xurtkirina bîr hefiza însan, zêdekirina enerjî dermanekî bê hempa ye. Hem nav û dilê însana hezm dike, mîde de hezm, hem bîr hefiza însan xwedî dike û hem jî enerjî dide însan ji ber ku tê de şekir heye. Şekirekî xwezayî heye yani. Tabii însanê ku şekirê wan hene pir nikare hêjîr bixwin rast e. Xwarina wê ya bi rêk û pêk hêzeke mezin dide însan. Yek ji faydeyên herî giring ê hêjîrê hêsankirina hezmê ye. Ji ber
ku têda ew heye fîbr heye. Yani zikê mirovan nerm dike, tevgera mirovan bi rêkû pêk dike, nahêle mirov qebzî bibe, her wiha ji bo rehetkirina mîdeyê jî gelekî bi faydê ye. Li gorî pisporan, antîoksidanên di nava hêjîrê de ji bo tenduristiya mêjî jî gelekî baş e. Hêjîr bîra mirovan xurt dike, nahêle ku hiş û baldarî kêm bibe. Piştî emrekî, piştî 5 salan edî mirov dest pê dike, tiştan ji bîr dike. Êka em xwe xwedî bikin xwe çewaz. Maddeya potasyumê jî têde gelekî heye. Dewlemend e jaliyê potasyumê de. Ew çi ye? Tansiyonê dadixîne. Kalsiyum jî heye têda. Ew çi dike? Ew jî hestiyan xurt dike. Binêrin. Potasyum tansiyona mirovan dixin dengeyekî dadixîne. Yani baş e. İnsanê tansiyona wan bilind dadixîne. İnsanê ku tansiyona wan kêm jî bilind dike. Yani mêzînekî di nava tansiyonê de çê dike. Ew baş e. Kalsiyum têde heye. Ew çi dike? Ew jî hestiyan zexm dike. Piştî 5 salî jin bi taybetî hestiyê wan dihelin. 5 salî şûn ve hestiyê jinan dihelin. Ê mêra jî dihelin. Lê wextê ku merov hinek hêjîr bixwe, rojane hêjîr bixwe, merov dikare çawa ku jinên piştî 5 salî xwe bi mast û peynîr û xwedî dikin tiştê ku kalsiyum têde heye, bi hêjîra jî dikare xwedî bikin. Hatta pêşniyaz da min ew e, hêjîr bixin nava mast bixin mesela. Hêjîr ji bo cîwankirina çerm jî. Ka ez hinek pêşniyazê çerm li bikim. Çermê însan, bedena însan, rûyê însan çawa qurçimî nabe. Merov dikare dereqê wî de jî biaxife. Hêjîr ji bo cîwankirina çerm, ji bo nûkirina hücreyên bedena însan, wan her ti jî hücre pêk tê. Ew hücre ê ku dimirin xwe teze nekin, qurçim dikeve. Çermê însan, bedena însan. Spor dibêjin eger hêjîr di wexta xwe de were xwarin, eger bi pîvan were xwarin, sîstema parastinê ya laş xwe xurt dike. Yani li hember vîrûs û nexweşiyên ku ji derve tên jî bedena însan xwe diparêze. Lê dîsa jî şiyarî di din dibe, ji ber ku şekerê wê zêde ye, însanên xwedî şeker dibe bila hayş xwe hebin, wan hêjîran bê pîvan nexwin. Wale xweş e. Yani kêfa min ji vê nûçê re hat. Hûn çawa difikire nizanim. Hûn çi difikirin? Hevan nomala we ava cejna we jî pîroz be, hûn her hebin. Süper sticker şandiye, gelek spas dikim mamoste. Wala îro jî bültena me wisa bû. Êdî kêfa we jî re tê nayê nizanim. Me xwestem wisa turekî Kurdistanê bavêjin. Çi heye, çi tune? Elbet pir tişt hene, ema em nikarin her tiştî di nava çil deqeyan de ji we re bibêjin. Me xwest wisa derbarê cejnê de, taybetî derbarê İbrahîm de. Tabii mesela İbrahîm efsaneyekî kevn e yani. Hebûn û tunebûna wî jî jaliyê ilmî ve nehatî îsbatkirin, em nikarin tiştekî bêjin. Lê taybetmendiya İbrahîm ew e, cara yekem keşif kiriye ku Xwedê yek e. Ji ber vê yekê hem Xristiyan, hem Musulman, hem cihû wî weke pêxember dibînin. Weke însanekî pîroz dibînin. Hersî însanê ku pêxemberê ku hersî olan dike yek, İbrahîm e. Ew bavê cûhiyan e. Pêxemberê cihûyan e. Ama Kurd e. Ji Kurdistanê ye. Ji ber vê navê neviyên wî yek ji wan Herran e. Çûye welatê Kenan heye, welatê Kenan ê cihûya. Aniha yek ji îdealên cihûyan ew e ku xwe bigînin welatê Kenan li wê derê bijî. Ew cî û meskenê İbrahîm e. Lê ew ji Mezopotamyayê, ji Kurdistanê ye. Ha, tiştekî dijî min ji bîr kire ji we re bêjim. Di mesela İbrahîm de. Me got tabii paşê pir zarokî wî çê dibin, pir jinî wî çê dibe. Lê zarokên ewil ê meşhûr ku em dibêjin,
êku ji Sara çêbiye İshak ji İshak milletê Cihû derdikeve ji İsmaîl jî milletê Ereb derdikeve. Milletê Ereb û milletê Cihû birayê hevin. Yek ji İsmaîl e yani zarokê Damariyê ne lê birayê hevin. Ew qas. Kokê wan jî Kurd in. We got derê. Kîjan heval îtiraz dike bila îtiraz ke. Koka Cihûya jî ya Ereba jî hemî Kurdin ji Mezopotamyê ne. Nas hinek nakim. Vallahi dibêjim bibin abone. Bibin abone em vê abonetiyê hinekî bilind bikin ev kanala me hinek mezin bibe. Deb xatirê we silav rêzê vanna.